ام وک بەشێک تەخا مامۆستایان سنوور کۆمەلگەها سووریە و ناحیا شێلادزێ بەرامبەر وێ پێشگوهاوێتن و خەمسارییا دهێتەکردن در حەقی مافên مامۆستایان تانەها jî bêdengiya me neş berrazîbûna me ya ji vî barûdoxî belko berçafargirtina me bû ji dest û darê nazikê gelê me tê dadborît bigire şerê Daişê û ser berxwedana pêşmergên qareman. Ji ber hindê ev ro neçarî ve me biryara baykôtê ragihand û çend daxwaziyek jî me hene. Êk nehêlana sîstemê paşekefta mûçey. Du dabeşkirina mûçey demê xwê diyarîkirî da. Sê zivrandina paşekeftê mûçey. Çar giringîdam kertê perwerdê. Eger ev daxwaziyan nehêne bi cih înan ta berwara 22/2/2018 roja pênşembî dê me helwîstê diyên medenî hebin. Dumahiyê daxwazê sercem mamostayên parêzgeha Duhokê dikeyn helwîstê cidî hebît û bêdengiyê beramber nedadiyê bişkênin.